Temaşevanên hêja her derbarê vê yekê koçberbûna ciwanan li Rojavayê Kurdistanê. Niha bişîn Almanya Şepal Îbrahîm endamê Rêxistina Soz wê tevlî me bibe biriya Skypeê. Kekê Şepal dema te baş di destpêkê de tu jî li Almanya dijî. Yanî piraniya ciwanan berê xwe didin Almanya. Hûn weke Rêxistina Soz we xwe nêzîkî we kiriye. Yanî we zaniye çima ev genc ev ciwan welatê xwe berdin û berê xwe didin welatên xerîbiyê. Sedema vê yekê çi ye kekê Şepal? Dem baş bira tezît men wek munezama soz me me baş yanî ev li ser van nûçe em axivîn me daxuyane jî derxistin ser vî tiştê got vê anha. Bi rastî sedem ez bawerim her kes jî zanî lê min dixwest ez bêhtir ez bidim xuya kirin belkî sedemê xwe di di aliya de tê gotin alî ki ji wan belkî di rewşa a xedemî de di rewşa tiştê ku îro li astengiyê ku çêdibe milet yanî wek kehrebe wek av wek Derman, tiştê wilo bi rastî gelek zehmet in îro dibin yanî. A di dua jî bi nisbetî ev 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 yanî hêzê siyasî ê ku îro temsîl dikin di Rojava de ya ku tê gotin bi navê Îdara Zatî ya ku li li Meclisa Xirb Kurdistan tê gotin bi rastî jî ewana siyaseta wana kê îro gelekî asê dikin gelekî hişk dikin milet jî di bin va biryarê ku derdixin ev biryarê ku ti xizmeta Di Rojava de nake derdikevin ji derve bi rastî. Çi biryar mebesta te çi biryar e? Ew biryare çi ne keke Şepal? Belê. Mebesta te çi biryar? Bibore bira çawa min fehm nekir. Te got ew bi sedema ew biryarên ji aliyê Encûmena Rojavayê Kurdistanê tê derxistin. Mebesta te çi biryar bûn? Heta ku. Bira ew biryara ku anha daxistin eva vê dawî eva ku xelkê tecnîd bikin di bin hêza eskerî de bi şeklê xwe ê zorê xelk ne ne razî ne ku bi tevlî wan bibin. Ez rastî dibêjim te yanî. Êma em hemû roja ewil wexta em daketin şoreşê me her tişt da pişa çavê xwe. Lê em dîsa jî dibêjin di bin ne hêzeke kurdî bi giştî de bê leşkerekî kurdî cêşek wetenî kurdî ne muwehed bê em û ez bawer im Bêhtirî xwe jî xwe tê de nabînin. Ji ber wilo jî em dibêjin îro li hala siyasî bi hacetî goyek şoreve bike. Bi vî rengê ha bi alîkî tenê de çi carî wê ew ew rol bi ser nekeve ji mileta re. Yanî em fêde bikin ji tecrûbê xêrî xwe. Be'es bi wê hêza xwe a xurt, bi wan muxaberatê xwe, bi wan leşkerê xwe bi rengekî tenê nikarîbû îdara Sûriya bike. Em çima nakevin baweriyê de eno ne PYD û ne ne kesekî dîtir bi tena xwe wê wê karibe îdare bike. Beref her kes zanibe yanî vê meseleyê. Belê kekê Şepal yanî gelek kes rexna li we jî dikin weke rêxistina sos. Yanî win dibêjin win ne nêv milat de ne, karê we lawaz bûye ji ber vê yekê yanî dibêjin bila çalakiyekî hebe yê ciwanan ku xwe lê bigirin. Ji ber wê yekê endamê rêxistina soz her yek bi dergî ve çûye ji ber wê yekê lawazî ketiye nêv ciwanan de. Derbarê vê yekê tu çi dibêje kekê Şepal? Bira heya heya anha jî mekteba meqerê soz li nîvê Qamişlo de ye, li cem Camîya Qasimo ye, em karê xwe dikin, neşatatê xwe dikin weke em karin. Bi rastî jî ez bêjim te îro em nikarin her karî bikin yanî. Belê. Îro em çi karekî bikin bira divê em herin terxîsê bênin. Em terxîsê nayênin rastî yanî ez serahet ez vê dibêjim. Carek yekemîn berî anha yanî em derketin meşekê ji bo em kesê girtiye. Bi rastî yanî ew caran jî xortê me mucbûr bûn ku ilmetî asayîşa pê bixin, ji war bêjin ino va tiştekî problemek wilo heye, em dixwazin hûn jî werin beşdar bibin, ji ber ku girtiyê me li cem PYD'ê bi xwe hebûn yanî Emîr Hamid, Azad Dawûd heta an heye. Bi rexmî wilo jî bi rastî bira yanî em dibînin îro em nikarin wan neşatê xwe, wan çalakiyê xwe, wan karê xwe em bikin bi vî rengî hana. Ez bi tirî ez dibêjim te yanî. Ne ku eno em tune ne li hindiro, ne ku em mezin jê qeriyaye. Xalê me her li Qamişlo hene, li Efrînê, li Kobanê li hev deriyane. Bes îro çalakiyê ku tên xwestin ne ne gor kêfa me ye, ne gor dilê me ye û ne gor ew rê ji me re vekirî tune ne bi rastî ez dibêjim te yanî. Lê kekê Şepal yanî hûn weke rêxistina soz gelek sozê we hebûn derbarê vê yekê de. Hinga hatiye avakirin beriya em bêjin şeş mehan jî ti tevlî bernama me bû. Te got ez ê biçim û ez ê vegerim û karê pir li pîşiya me ya em ê bikin. Lê heta niha tiştek di warê praktîkî de nehatiye xuyakirin. Sedema vê yekê çi ye kekê Şepal? Rastî bira ê min bi nisbetî min jî ez tim dibêjim bawer bike ev kesê ku tên Elmanyayê ji min bigire û heyatê bi ê dawî ve derkeve kesek di wê di wê jiyanek xweş de li vir derbas nake bara ev her kes jî zanibe yanî. Belê. Teban ê li vir zanin vê meseleyê û ew zane ez çi dibêjim jî yanî. Û ê min jî. Ez mesela min ez nêzîk ez vegerim Kurdistanê. Mewzû îro îro ez nikarim vegerim Rojava. Berheq ez zanibe. Îro ez bûm kesekî ecnebî di Rojava de. Yanî yanî ewa min jî ji min ha ana hate kişandin yanî ana ez bûm wek wan kesê di 62 de ecanib li carê min got ecanib muhafezet Hesekê ana ez bûm mucerred medeniyên yanî ez wek rewşa xwe ez behs dikim. Ya di dû jî Navê min dîsa hatiye temînkirin bi bi girtina min yanî li cihê muxaberat li Amê. Lê bi rastî ê min ez nêzîk vedirim Kurdistanê û bawer bike bira yanî xortê ku li vir çi ê soz bin çi ê partiyê dî bin çi ê kî bin yanî bawer neke ku yanî li vir de kêfxweşî derbas bikin yan di rojeke yanî di jiyaneke xweş de derbas bikin. Bira her yek ji me vekî mêjiyê wî li hundir wî ye û ya diduwa Yanî ne wek yek ku bawer bike yanî kesê ku tên Ewropa jî îro bawer bike hemû jî bi zorê hatine. Belê. Yanî îro kesê Rojava îro hemû dixwazin vekî welat Ewropa. Lê ew tev de jî zanin ku ne di vî rewşa haba ne di vî rengê haba nedihatin. Ji ber wilo jî ême wek soz em dibêjin tiştê ku em karibin bikin em ê bikin. Belê yanî di vê derbarê de kekê Şepal yanî di vê derbarê de weke weke rêxistina soz yanî ji bo re Zane heger deng diçe kekê Şepal. Kesek heya ane de'ma rêxistina soz tiştekî nekiriye û tu jî zanê tu wek vê kenalê ku de'm tune bê vekî tu nikare bê telîfonê an hat me re biaxivê de'ma vê munezemeyê nehate kirin bere. Belê kekê Şebal heger deng diçe ez ê vê pirsê jî bikim. Demê me gelek nemaye. Yanî hûn weke rêxistina soz ji bo rawestandina vê diyardeyê koçberbûna ciwanan yanî projeyê we hene ku hûn tiştekî bikin di pêşerojê yan we tiştek kiriye ji bo rawestandina vê vê diyardeyê? Tiştek di nêzîk de wê çêbe. Bi nisbetî koçbera bira tu çi karî bikî? Yanî tu derkevê, tu derkevê meşekê tu bêjê bere kes nebê ez behsa xwe bikim. Ez îro nikarim, ez îro nikarim bavê xwe û diya xwe ez bisekinênim yanî. Belê. Ez nikarim tiştekî bikim. Ez ne wek şexs û ne wek munezeme û ne heta yanî welat ku ana yanî yanî ku biryar ji ji Herêma Kurdistana Iraq derkevê xelk baz didin. Xelk nikarin îro di di vê rewşê de berdewam bikin. Ev ev mesele ye. Ji ber Yanî bi şêweyekî dî em behsê bikin kekê Şepal, bi şêweyekî dî em bêjin rêxistina soz karê wê bi şêweyekî praktîkî nemaye, hatiye rawestandin, mebesta te ev e? Na na ne ne ez wilo dibêjim bira îro karê siyasî ê ku tê xwestin kesek ji me nake. Yanî va tu dibînî tu rewşa siyasî muadela siyasî tu dibînî îro kesek ew karê ku tê xwestin nakin. Teban em ne ji kar aciz in. Em xwediyê kar in. Belê. Roja ku em derketin yekê meha Nîsanê em daketin kolana û şoreş dest pê kir, em xuya bû em xwediyê vî karî ne. Em xwe ji kar nadin alîkî bes îro ez bi rastî dibêjim te îro em nikarin kar bikin bi rengê ku em dixwazin, bi şiklê ku em dixwazin em nikarin kar bikin. Belê. Belê gelek spas bo Şepal Îbrahîm endamê Rêxistina Soz li welatê Elmanya ti me re bû.